Zêdetirî sê sala ye kar di projeyê çêkirina tunela Geliyê Zaxo de dihête kirin û heya niha 77 ji sedê temam bûye. Her çende kar tê de nehatiye ragirtin lê kawdan û qeyranan bûne eger xaftir ji caran kar tê de bête kirin. Rastî wekî min gotî yanî çi car kar nehatiye ragirtin li tunelê. Bes ba qeyrana darayî rastî serhemî proja silbî tesîra lê kirî. Êkî ji wa jî tunelê kar nehatiye ragirtin. Belê hinde fetra de şûl yê sist bûy. Belê şûl yê berdewam e û çi car nehatiye rawestandin. Aborînasek jî dibêje pêdivî ye projeyên ku rasterast peywendî bi jiyana welatiyan ve hene zûtir bihêne temamkirin. Tunela Zaxo yan overpasa yan heta hindek proje dî ev ê ku nûke li zankoyê jî, zankoya Zaxo. Rawestandina van yan şûlkirina hêdî hêdî li ser kartêkirinekî zûr wê giringî pêdanekî pitir bû divêt eger bi çi rêk hebit. Rêkê heyn yanî eger qera wergirit yan ew miqawilêt bi van proje radibin niho bi wan carekî dî girêbestekî hinde şirotê dî gel çêkit ku ev proje bête tenfîzkirinê bi deyn. Dirêjahiya tunelê 3590 metre û li bîstî meha hefta sala 2013 bi kojime 158 milyar dînaran dest bi çêkirina wê hatiye kirin û biryar bû li 15 meha 12 sala 2015 temam bibe. Lê heya niha bi tenê 77 ji sedê temam bûye û ji ber ku rêrewên wê di projeyê de nebûn û taze vedîtin bû hatine kirin, renge heya salekê din jî tunel neyê Zêdetirî sê sala ye hewlatî çaverê vekirina tunela Geliyê Zaxo dikin. Renge heta saleke din jî çaverêkirina wan dom bike. Her çende heta niha karkirin di nava tunela Geliyê Zaxo de nehatiye ragirtin. Lê hewlatî baca xolek bi xoleka gîr û bûna vî projeyê didin. Ferq Omer NRT. Zaxo.